Tenê. Xwedê bi me re kir. Meşrû heye ama ava me nayê. Çima ava me nayê? Hinek pirsgirêk îre hebûn. Em weka Meclisa Dugurê ew daxwazê gel bêne çareserkirin yan bêne rastkirin gel Tê ewa me dike weka seredana me dike dibêjî ev pirsgirêk heyne li gunda em jî bi rêka meclis em têkiliyê gel hevalê ew şixul aîdê wan bê. Ji xwe niha ev meşrû me weka meclis weka belediya Dugurê em pîve hinekî meşxûl bûn em pîve rabûn niha vêga vê kar dike ji Daxwazê gel ev hat gelek cara rastî jî seredana meclis kirin û gelek cara ew ê xwe tayîne ber meclis gotin meşrûê digurê. Meşrû heye ama ava me nayê. Çima ava me nayê? Hinek pirsgirêk tî de hebûn. Ji xwe em weka meclis û saziyet girêdayî digurê belediyê asayîş em pêk ve rabûn ev hinek pirsgirêk di wê hebûn ma çareser kirin. Gelekî baş û ev niha vê gavê ev heft sîba li vê derê dişixulin hema şeş jî dişixulin yek jî hinek ewa etaleke wê heye ji xwe hevalên me di belediyê îro wan jî re axiftîne û jî îşele wê bête çareserkirin û wê çêbibe. Rastî belkî ev meşrû bibiya çareserkirina pirsgirêkê avê li gundê Digurê de. Em weka belediya Digurê em jî Vî karî rabûn ji miletê me re cihê kêfxweşî ye. Belkî em karibin yanî hinek pirsgirêka avê çareser bikin pî. Gelek jî hatiye çêkirin weke şebeka daxilî di gurê de. Belkî em karibin vî bidina temam kirin. Yanî wekû çend qeflin li daxil de û çend herez bûn ji ber sîba re divîn ma weka beledî weka meclisa di gurê ev tişt hate çareserkirin. Belkî li demekî Kurd re em karibin vê avê li miletê xwe parve bikin. Milyarek dînar ka bi tir jî hate misrefkirinê li vî meşrûê. Heta gişta mela digurê. Berî ava me ji ji Qoyîsê û Feyadê dihat. Nebû. Av nebû. Lillah av nebû. Wela elhamdulillah ji Xwedê. Na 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 baxçe nîne bi Xwedê bîrika xwe min başqe kolaya hewaya hat serê rêza wiyalî min başqe kola bi silingê ê Sûriya. Maşallah wek kahnîkiya. Û dewlet serê Xwedê ava zehva.